Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke dî em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de ji a rast re bide. Babu el wasatu bil carî. Wesiyeta di heqê cîrana de, tewsiya di heqê cîrana de. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما زال جبريل صلى الله عليه وسلم. Hazreti Ayşe be Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Cebrail ku hebû yusini bil carî daîmî timî tewsiya cîrana li min dikir. Tewsiya cîrana li min dikir digo yanî ji cîranê xwe re baş bin. Bira Musulman ji cîranê xwe re baş bin. Heta zanentu ennehu seyuwerrithuhu heta min wilo min zan kir ku wê Cebraîl bibêje wê Cebraîl bêje cîran dibe warsî cîran. Lê belê wilo negot ama daîma tewsiya cîrana dikir. Digot bira cîran ji cîranê xwe re baş bin. Bira insan ji cîranê xwe re baş bin. An Ebi Şerîh el-Xuzai ji Ebi Şerîhê Xuzai hatiye rivayetkirin an Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem qale men kane yu'minu billahi vel yevmil axir. Kesê ku baweriya wî bi Xweda Rabbê kaînatê û bi roja qiyametê hebe ku wê roja mukafat û cezayê roja qiyametê wê were. Kesê baweriya wî bi vê hebe fel yuhsin ila carihi bira bi cîranê xwe re qenciyê bike. Bira daîmî ha ji cîranê xwe bimîne, bira qenciya wî bigîje cîranê wî, eziyeta wî negîje cîranê wî. Ve men kane yu'minu billahi vel yevmil axir fel yukrim dayfehu. Însanê baweriyayî bi Rabbê kaînatê hebe û bi roja axiretê, roja mukafat û cezayê kesê baweriya wî pê hebe. Bira bira îkrama mêvanê xwe bigire. Mêvanekî wî hat, însanek hat lê bû misafir, lê qesidî bira îkrama wî bigire, hayjê bimîne, hurmet û bi hurmet û bi îkram wî verêke. Ve men kane yu'minu billahi vel yevmil axir felyekul xeyran ew liyasmut. Însanê ku baweriya wî bi Xweda, bi Rabbê kaînatê û bi roja qiyametê hebe, bi axiretê hebe, bira ya tiştê xêrê bêje, tiştê qenc ku fayda wî û însana tê de heye, ya bira wa bêje, ew liyasmut ya bira sukûtê bike. Bira sukûtê bike xeber nede bi tiştê xeybet û tiştê şaş û batil û ew ku wa tişta xeber nede. Wî şeklê hanêkê pêxemberê me ev ew ku li me kiriye. Gotiye kesê baweriyayî bi Xwedê û roja axiretê hebe, bira eziyeta wî nekê cîranî wî, bira daîmî qenciya wî bigîje cîranî wî. Kesê baweriyayî bi Xweda bi roja qiyametê hebe, bira hurmeta mêvanê xwe bigire, bira ew însan îkrama mêvanê xwe bigire. Ve men kane yu'minu billahi vel yevmil axir felyekul xeyran ew liyasmut. Kesê baweriyayî bi Xwedê û roja qiyametê hebe, bira ya tiştê xêr û qenc bêje ku feyda wî û însana tê hebe, ya jî bira sukûtê bike, devê xwe bigire, xeber nede. Babu heqqul car, heqê cîrana ser hev. An el-Miqdad bin el-Eswed qale se'ele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabehu aniz-zina. Duê Resulullah sahabiyê xwe pirsî got zina tişkî çilo ye? Yani yani helal e heram e? Qalu heramun harramahu Allah ve Resuluhu. Dibê sahaba got ya Resulullah got Xwedê û pêxemberê Xwedê zina heram kirine. فقال لأن يزني الرجل بعشر نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره. إنسان بده بيركي غريب را و فعلا نباش بكه. گنهوی هندکتره کو جارکی به پیرکا جیرانی خورا فعلا نباش بکه چاوی خبر دا ناموسا جیرانی خور. وسألهم عن السرقة. حقی دزیه دجوا پرسی گو ما دزی چاوای. Qalu heramun harramaha Allahu azze ve celle ve rasuluhu. Got Xuda û Pêxemberê Xwedê Teala dizî heram kiriye. Feqale le en yesriqa min eşereti ehlî ebiyatin eyseru aleyh min en yesriqa min beyti carî. Ku insan ji deh malê xerîba diziyê bike, gunhê wê ne weke ku carekî ji mala cîranê xwe diziyê bike tiştekî bidize. Yanî hiqûqê cîrana ew qapir e. Yanî muamela ne baş di heqê cîrana de deh qat gunhê wê pirtir e ji muamela di heqê va însanê xerîb de ku dûrî mervin malê we. Babu yuhdî yuhda ila eqrebihim baben. Yanî wexta ku însan xêr û xêrat bike, sedeqa bide, însan zêde heqê kî heye meriv zêde bi kî re sedeqa bike. Hediya bide kî. An Aişe radiyallahu anha ji diya me Aişe te rîwayet dikin Xwedê radî bina xwe lê ke qalet qultu ya Resulallah inne lî careynî dibêm go ya Resulallah du cîranê min hene. Fe ila eyyihima uhdî Qale ila aqrabihima minki baben. Got ma ez hediya bidime kî? Yani di cîran pêşî ez yani heqê kî zêdetir ez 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 hediyê xwe û sedeqê xwe ez bidimê de. Vê Resûla got deriyê kîjanî nêzî derê te be, kîja cîranê te ye deriyê wî nêzîktir be ji deriyê te re, sedeqê xwe, hediyê xwe filanê xwe bide wî. Babu la yeşbe'u dûne carihî. İnsan divê bê cîranê xwe gereke zikê xwe têr neke. Yani gereke daîmî ha ji cîranê xwe jî bimîne ka eceba zikê wî têr e ne têr e. Eger zikê wî ne têr be gereke wî jî bi xwe re têr ke. An İbni Abbas'ın yuhbiru ibn Zübeyir. İbni Abbas bi İbni Zübeyir gotiye yekulu Semi'tu Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem dibê min Resulullah bihîst yekulu digo leysel mu'minu lezî yeşbe'u ve caruhu cae. Ew ne musulman, ew ne mümin e. Ne musulman e ew kesê ku têr be û cîranî wî birçî be. Însanê têr be, daîmî zikê wî têr e, xwarina wî heye, îmkana wî heye û hay ji cîranê xwe namîne, cîranê wî di kêleka wî de birçî ye, ew ne mu'minekî heqîqî, ne mu'minekî bi rastî ye. Ji ber vê lazim e meriv daîmî li halê cîranê xwe bipirse, meriv bi qasî îmkanê xwe, bi qasî karîbûna xwe meriv bi wan re meriv alîkariyê bike. Eger meriv têr be, meriv wa jî bi xwe re têr ke. Ya merivê bi hev re birçî be, ya merivê bi hev re têr be, têr be. Cîran gereke daîm heya wî ji cîranê wî hebe. Babu yukthiru ma el meraqi fe yuqsimu fil cîran. Meriv wexta xwarineke rehm çêkir. Yani şorbe veya xud jî ew veya xud te jî va xwarinê bi av. Meriv zêde avê bêxiyê ji bo ku têra meriv û cîrana tev bike. An Ebî Zerrin ji Eba Zer hatê rîwayet kirin qala qala Nebî Sed bê Resûla gotê ya Eba Zerrin îza tabaxte meraqeten fe ekthîr ma el meraqetî we teahed cîraneke ew ixsin fî cîranîke. Gotê wexta te şorbe çê kir ya jî ev xwarinê rehin ê ava wê zêde bike. Zêde bike ama cîranê xwe jî ji bîr neke. Yanî tabaqekî yanî firaqekî ji cîranê xwe re jî bişîne. Mesela ya jî wê şorba tu li nav cîranê xwe bela ke. Bu şekil şekle yanî insan divê wexta xwarinekî bixwe welew xwarineke weke şorbê jî be, xwarineke wisa bêqîmet jî weke şorbê jî be, dîsa meriv cîranê xwe ji bîr neke, Meriv wê xwarinê bi wa jî bide xwarin, bi wa jî bide tahmkirin. Dînê me dînê alîkariyê ye. Dînê me dînê şefqetê ye. Dînê me dînê merhemetê ye. Babu xeyrul cîranî. Qencê cîrana kî ye? An Abdullah bin Umar ji Abdullah kurê an Abdullah bin Amr bin Asin an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu qale bê Resulullah gotiye xeyrul ashabi indallahi teala xeyruhum li sahibihi. Qençtirînê hevala Qençtirînê hevala ew ê ku ji hevalê xwe re baş be. Ve xeyrul cîranî indallahi xeyruhum li carihi. Qençtirînê cîrana jî ew cîran e ku ji cîranê xwe re baş be. Yanî muamela wî bi cîranê wî re qenc be, xweş be. Eziyetê nede wa. Babu el caru salih. Cîran yanî cîranê qenc di heyata meriv de feyda wê çi ye? An Nafi' bin Ebdilharis ne ji Nafi'ê kurê Ebdilharis hatiye rîwayet kirin an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem bi wî ji Resulullah rîwayet kiriye. Qale gotiye min saadetil mer'il muslimî elametê qenciya insanekî musulman e. Elametê qenciya wî ye ve elametê huzûra wî ye. El meskenul wase xaniyê fireh. Yanî wexta meriv xanî îmkana meriv hebe, meriv xanî ji xwe re kirî ya meriv kirê kir, meriv xaniyê fire kirê bike ya xaniyê fire ji xwe re bikire. Wel caru salih û cîranê qenc. Wexta meriv xanîkî ji xwe re li cîkî bikire, gere meriv pêşî ewk bike, bipirse ka eceba cîranê min kî ne? Yanî cîranê vî xanî kî ne? Wexta cîranê wî ne baş bin bira xanî nekire ya kirê kirê neke. Ewil pirsa cîrana bike hedîskî dî de dibê car qeble dar. Ewil ge divê meriv cîrana bipirsa ka cîran kî ne piştre meriv xanî kirê bike ji xwe re we ya xwe ji xwe re bikire. Yani ewil divê meriv bipirse ka cîran kî ne. Meriv zû bi zû bi qasî îmkanê xwe meriv li di kêleka însanê xerab neqenc meriv xaniya negire ya nekire. Wel merkebul henî û yanî heywana heywaneke ku siwariya wê xweş be. Ê zemanê berê de ew bûn heywan hebûn, hesp hebûn, deve hebûn, ker hebûn. Mesele bi wî şeklî heywaneke siwariya wê xweş îdî vêga jî ereb erebe hene. Meriv qasî îmkanê xwe, îmkanê meriv hebe, meriv ji xwe re meriv meriv ji xwe re ewkeke ku siwariya wê xweş be. Em dibêjin erebe. Ereb dibê seyare bi kurdî dibê terempêl werhasî tişkî wisa dibêjin ne muhim e. Îdî meriv erebeke rehet ji xwe re bikire. Ne ku luksa zêde û lo perê wê zêde lê belê bi qasî nekeve israfê de meriv bi qasî nekeve israfê meriv erebeke ku siwariya wê xweş be rehet be meriv ji xwe re bikire ew jî baş e elametê seadeta însan e. Babu la yu'zî carehu. An Ebî Hureyre qale qîle linnebî sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulullah inne fulanen teqûmul leyl ve tesûmun nehar ve tef'alu ve tesaddaq ve tu'zî cîraneha bi lîsaniha. Behsa pîrekî li ba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kirin. Gotin ya Resulullah ev pîreka ha di radbe li mêjê şevê û bi rojî bi rojî ye û dixebite û sedeqa dide û ama qusûreke wê heye bi zimanê xwe eziyetê dide cîranê xwe. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا خير فيها رسول الله گو خير دوی پیرەکەی دتنه هي من أهل النار أو أهل آگره ji ber ku eziyetê dide cîranê xwe ew ji ehlê agir e. Qalu ve filanetu tusalli l-mektube ve tasaddaqu bi ethwarin ve la tu'zi ehada. Ku behsa pîrek ke dîkin got ya Resulallah ew pîrek jî got ema tenê li mêjê xwe ferz dike. Li mêjê xwe ferz tenê dike pir zêde sineta nake. Û tiştê wilo tişne bêqîmet sedeqe dide. Yanî zêde yanî sedeqê wê jî tine ne li der û dorê wê sedeqa jî xêra jî nake. Ama exlaqî wê heye ez kes jê eziyetê nabîne, eziyetê nade insana. Feqale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiye min ehlil cennet. Resulullah got ew pîrek ji ehlê cennetê ye. Demek mühim ev e. Însan firûzatê xwe bîne cî, farzê xwe bîne cî û însan eziyetê nede însana. Bira însan ji meriv eziyetê nebîne. Ya mühim ev e. Meriv eziyetê nede însana û tiştê Xwedê Teala ser meriv ferz kirî meriv bîne cî xwe ji heramê Xwedê muhafaza ke a ev e. Merivê bê ji ehlê cennetê. Eldekirina cennetê ku meriv bibe ji ehlê cennetê cennetê bi dest xwe xe ne bi limêjê zêde ye û ne bi xêr û xêratê zêde ye û ne ku wilo bi ew ki yanî çûna cennetê ev e meriv ferzê ku Xwedê ser meriv ferz kiriye meriv xweşik heqî le bîne cî û meriv ji xwe ji heramê Xwedê muhafaza bike tiştê heram meriv xwe jê dûr ke û eziyetê nede insana a em merivê vî şeklî here cennetê. Babu la tehqiranne caretun li caretiha welew fîrsîne şatin. Car heye insan xwarinê çêdike di mal de. Mesela meriv xwarinê dixwaze bide cîranê xwe. Ama ekser insanê me wilo ne wexta xwarineke xweş be dibê kam tebeqekî firaqekî ji cîranê xwe re bişînin. Gelek jê wilo xwarineke gava ne zehf bi qîmet be eyb dikin bidine cîranê xwe. Îdî divê newlo be. Divê welew meriv serûpiya jî çêke û meriv simeke heywana simeke heywana ku meriv te dît serûpiya de meriv ew dike meriv simke heywana bêxe tabaqekî de û meriv hinek avê berde serê û meriv bişî meriv wê jî hindik nebîne. Belê demek serûpî li cem insana bê xwarineke bêqîmet bûye. Vêga belkî xwarineke bi qîmet e. Yani berê wilo belkî vêga jî hinek insan bawa bêqîmet be naxwin. Îdî wilo ji xwarineke bêqîmet bû îdî pêxemberê me gotiye bira pîrek ji mala cîranê xwe re welew serûpiya jî çêke bira tebeqekî ji wê serûpiyê ku çêkirî ji cîranê xwe re bişîne bira nebê xwarineke bêqîmet ez naşînim. An Ebi Hureyre qala Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ya nisa el muslimat bê Resulullah go ey pîrekê Müslüman gelî pîrekê Müslüman ya nisa el muslimat gelî pîrekê Müslüman la tehqiranne caretun li caretiha welew fîrsîne şatin Ku bira cîranek cîranek ji cîrana xwe re bera bêqîmet nebîne welew simê heywanekî simê pezekî be jî. Yani wexta ku serûpiya çêkin vêga dibêj kelepaçe serûpiya jî çêkin bira was wê mesela wa serûpiya Bira ji tebeqekî jê firaqekî ji cîranê xwe re jî bişînin. Ya nebê xwarin ke bêqîmet e. War hasirî di vê xisûsê de gelek tişt hene. Di vê ewkê de di heqê cîrana de gelek xwe de ji ber dînê me dînê şefqetê ye. Divê em hay ji cîranê xwe hebin. Bi hindikayî em feydê li wan nekin jî em eziyetê jî nedine wan. Yanî ji xwe divê feyda me bigihîje wan. Ere feyda me negiha wan jî bira eziyeta me jî negihê wan. Ji ber vê bira cîran bi cîrana re muamela wa xweş be, tiştê eziyetê jê bînin nekin. Bilxasa jî ev xaniya apartmana de vêga insan di apartmana de ne. Ha ji zarokê xwe namînin, zêde gurmgurmê dikin mesele ê qata binê wan ji wan eziyetê dibîne. We ya xwe zêde qerebalixê dikin, guriltiyê dikin, mesele qata binê wan ya ser wan ji wan eziyetê dibîne. We ya xwe te xaliyê xwe, merşikê xwe, ewkê xwe mesele di ewkê de, di balkonê de diweşînin, toza wan tev bi ser cîranê wa ve diçe û cîranê wan ji wa eziyetê dibînin. Ev jî mesûliyeteke mezin e. Gelek jê belkî cilkê xwe dişon li balkonê mesela radixin, Ew dikin te dî pîreka cîranê wan te dî ew kir û çû merşika xwe weşand û bi ser wan de û ew toz û ew tev ya kete hundirûyê wa ya jî çû bi ser cilkê wa be û vî şeklî ê dengê xwe bikin belkî dixwe yanî naxwazin dilê cîranê wa bişkê û dengê xwe nekin jî eziyetê dibînin. Ji ber vê nuqta henê divê lazim e bilxase pîrek di vê xisûsê de gereke hesas bin, gereke hay ji cîranê xwe bimînin eziyetê nedine we. Çunku ekser zilam li derve ne. Zû bi zû zilama cîre eziyeta zilama nade cîranê we. Ama ekser pîrek di vê xisûsê de hinek jê. Hesas hereket nakin, mesela dîqat nakin, bi wî şeklê hanê cîranê wan ji wa eziyetê dibîne. Ev jî mesûliyet e li ba Xwedê Teala, dibe sebê ku Xwedê Teala meriv dibe ku bavêje cehennemê. Ya Xwedê meriv ceza bike, cîran xerab muselletî meriv bike, daha zêdetir eziyetê bidine meriv. Bi wî şekî lazim e meriv hay ji van xisûsa jî hebe. Babu fadlu men ye'ulu yetîmen. Kesê îdî ev tewsiye heta niha tewsiye heqê cîrana de di dînê me de tewsiya heqê cîrana de me pêxemberê me tebî li ser sekinî ber ku dînê me dînê qenciyê ye dînê merhemetê û şefqetê ye. Îdî ka vêga muamela me heqê yetîma de divê çawa be. Ku meriv hay ji yetîma bimîne wa xweyî ke ka fezla wê ka xêra wê li ba Xwedê çiqas e. An Ebî Hureyre an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji Eba Hureyre hatiye rîwayetkirin ji Resulullah rîwayet kiriye. Gotiye Es-sa'i alel ermileti vel mesakini kel mucahidi fi sebilillah. Gotiye ê ku li ser yanî di hendava mesela va pîrekê ku zilamê wan mirine û waya xwe jî berdane û jinebî mane. Muamela di heqê wa de, di heqê feqîra de. Yanî însanî li halê wa bipirse û qenciya bi wa bike. Û miskîna vanê feqîr fuqarayê der û dorê xwe, yetîmê der û dorê xwe. Ew ya wek kel mucahidî fî sebîlillahî, weke ê ku di riya Xwedê de cîhadê bike. Însanek di riya Xwedê de here cîhadê bike tedî xêra cîhadê çiqas ku mezin e. Di Qur'anê û sunnetê de û filan de pêxemberê me ku gotiye ew eynî ew însanê ku vî tiştî bike hay ji feqîr û fuqara bimîne însanê der û dorê xwe hay ji wa bimîne nehêle perîşan bibin û li wa xweyîtiyê bike weke însanê di riya Xwedê de cîhadê bike. Ve kellezî yasûmu nehara ve yeqûmu leyl weke wî însanê ku bi roj daîm bi rojî be û bi şev jî daîmî îbadet bike teheccuda bike. Babu fadlu men ye'ulu yetîmen lehu. Kesê ku hay ji yetîmkî xwe bimîne, yanî barî wî bide milê xwe û hay jê hay jê bimîne, wî xweyî bike, xêra wê çiqas e. An Aîşe te zewcin Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji diya me Aîşe hatiye rîwayet kirin. Hezretê Aîşe tebî pîreka pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê jî gotiye Pîrekê pêxember gotiye diyê we ne. Ji ber vê ku em ji pîrekê pêxemberê xwe re em dibêjî diya me Ayşe, diya me Hafsa, diya me mesela wesa Ummu Seleme wesa em em dibêjin bi wê şeklî em ji ber ku Xwedê Teala gotiye diyê we ne em jî dibê diyê me ne. Qalet caetnî imreetun meaha ibnetani leha. Dibê pîrekek hate ba me Dibê du keçikeyê pê re bûn. Feseeletnî ji min pirsî yanî tiştek ji min xwest. Felem tecid indî illa temrete wahide. Tenê xurmek di mala me de hebû. Feateytuha em ew xurme jî dayê de. Feqesemetha beyne ibneteyha di nav her du keçikê xwe de payî kir, parve kir. Thumma qamet fexerecet. Piştre rabû derket. Fedexele Nebî sallallahu aleyhi ve sellem bê Resulullah hat feheddestuhu dibê min mesele hîkaye jê re got. Min jê re got feqale men yelî min hadihil benati şey'en. Got kesê hay ji keçika bimîne. Kesê hay ji keçikê xwe bimîne fe ehsene îleyhîne qenciyê bi wa bike. Kunne lehu sitre minen narî ew keçikî wî wê roja qiyametê bibin perde di nav wî û agir de. Yanî wexta here roja qiyametê welew bibe ji ehlê cehnemê jî wê ew keçikê wî xwe bidin pêşiya wî wê bê ya Rabbî em dixwazin tu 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 mesele evê ku hay ji ma mane Ha diya wa baha bavê we çi ye? Yanî ji xwe tedî bav tedî nabe bav çunku yetîm e wê ku bav wefat kiriye. Yanî birayê wan bin ya xwe yanî eqrebê wa bin ya xwe xerîb bin. Wilo hay ji wa mabin û ew kiribin xwe dine pêşiya dibe ya Rebî bira ev însanê hanê bira xatirê me bin hay ji me mane em dixwazin tu wa bêxî cennetê wê Xwedê Teala ji bo xatirê wan wa însana bêxe cennetê de. Dibine perde di nav wî û agirê cehnemê de. Babu xeyrul beyti beytun fîhî yetîmun ve yuhsenu îleyh. Qencê mala ew mala ku yetîmek tê de hebe û bi wî yetîmî re muamela qenc tê kirin. An Ebî Hureyre ji Eba Hureyre hatiye rîwayetkirin qala qala Resulullah dimê Resulullah gotiye Xeyru beytin fil muslimîne beytun fîhî yetîmun yuhsenu îleyhî Qencê ji nav malê musulmana en mala qenc ew e ku yetîmek tê de hebe û bi wî yetîmî re muamela baş tê kirinê. Ve şerru beytin fil muslimîne en mala ne baş ne qenc di nav musulmana de beytun fîhî yetîmun yusau îleyhî ku tê de yetîmek hebe û muamela ne baş bi wî yetîmî re tê kirinê. Dî Resulullah gotiye ene we kafilul yetîmî fil cennetî ke hateynî. Gotiye ez û ê ku hay ji yetîma bimîne wa xweyî kel mala xwe em û em em ha halo ne. Yuşîru bi isbuayhî her du tiliyê xwe îşaret yanî gotiye a em bûlo ne. Yanî em ê cîranî hevdû bin. Ê ku hay ji yetîma bimîne roja qiyametê em ê li cîranê hev. Tebî yanî cenneta ku pêxemberê me tê de ye en cenneta xweş e. Yanî wexta wilo demekî mervê jî bikeve en cenneta xweş. Babu kun lil yetîmî kel ebir rehîmî. Meriv ji yetîma re weke bavê yanî bi şefqet û rehmet be. An Esma binî Ubeydin ji Esma bin Ubeyd hatê rîwayet qala qultu li ibnî Sîrîne indî yetîmun dibê min ji Ibnî Sîrîne got yetîmek li cem me heye. Ew ka me li vêr bernama me qediya em ê bihêlne bernameke dî inşallah. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de ji a qenc re bide. Xwedê Teala me we tev muhafaza bike ji afat û bela û Xwedê Teala exlaqê me exlaqê me bike wek exlaqê dînê me û Xwedê Teala me bi wî exlaqê qenc bi exlaqê dînê me Rebbê me me be huzûra xwe û me bêxe cenneta xwe. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.